Ez vega xelk vega çêtir dikarin. Xelk vega javînî vega çêtir dikarin. Û çila weke vega satêş nabe. Va her mehê payîzî satêş fazla dibe. Tonayî 450 milyon. Ya doğalgaz etkî dema çawa ne da? Satêş ji wêna kêm bûye. Tena mevsimlik e yanî mevsimlik piştî ku xelkê genimê xwe danî a ku genim hiltîn ja dest pêzinga dikin yanî. Ê ku mesela ji xwe re êzinga bibe ê ku ne qerê fermerê ferm ji bo êzinga vî zemanî de başemiş dikin yanî. Satış vega normal e tabii ki ev wilo du meh sê meh wilo satışayê baş wekî dî disekine. Sadece bona firû mirû newan carna mesela diçe başka disekine.